Xêr hatî birê min. Tu dikarî xwe bidî naskirin? Xweda ez Çîmenê Xurdecî me dibêjin min Hesenê Xurdecî. Ez wê de xurdî bortiya kerim û firoş ji xwe re Xweda Rebbil Alemîn nasîbê min jî dima çi bikim. Xwedê emî wî Fêselê Xurdecî xwazdo min got hema here got Xurdecî gelê aqil in got zanim baqir kî ye çînqo kî ye bafûn kî ye. Rabbî min jî got Xweda Fêselê Xurdecî ez jî ketim rê ez hatim. Înşallah Xweda riyê me spî derêxit em bizanîn va pirsên tu bêjî me. Beco te çi ji bo pewe bikî? Xwedê me got belkî em îşa xwe biçikê mezin bikî. Xwedê şêxoyê me ye piling vînca xwe difiroşe. Vêca ji vê dê pê de ez ê îşê vîncê kime û pê wê vîncê jî ez ê bo miletê xwe xizmetê kime. Kuç Hesenê Xurdecî re çepikê. Hesen tu amade bî em ê dest pê kî. Ez amade û nîv im. Belê, me dest pê kir. Belê, dema herêma me de dijin ey digihin ey dû çi dikin? A. Ebro xwe dolma çêdikin. B. Kulana de tirînin dibin mûbese. C. Behsa îne û SEO dikine. D. Helîkoptera tamîr dikine. A. Ebro xwe çêdikine. Bi cûre mezin jî çêdikin û ebro xwe. Demê mala me ebro xwe çêdike pê îspiralê dike qet hindî hişkin. Xwedê tu rast bêjî. Belê, pirsa te yo di duê miletê me yê Şirnex, Cizîrê û Silûpiyê ji ber kî dost o? Ji ber kî nêva rojê dergê xwe digirine? A. Ji ber dizo. B. Ji ber xurdeciyo. C. Ji ber ceylonciyo. D. Ji ber uzayliyo. Yo rostiyat bêje ceyloncî ne lê newê bêje ceyloncî ne. Heta bi çi malê ceylona me birine. En îsî bila seyircî bersivê bidin. Tu jî heqlî. Belê temaşevanê necam. Miletê Cizîrê, Şirnex û Silûpiyo ji ber kî dost o? Roj nêva û rojê deriyê xwe ji ber kî digirine? Guh min ketiye milet jî newêrin bêjin kî ye. Ew jî zanin ez jî zanim ceyloncî ne lê ku demê fekê em ê çi bêjin e. Em min dizanî newêrin rastiyê bêjin. Girin sibe uzayliyo de. Ez jî dibêjim ce. Belê, tu amade bî, pirsa me ew seyê hat. Ku tu vê jî bizanî. Bila pirs bên. Vo dehsalo de. Silûpî û Cizîrê û Şirnex nexweşî zêde bîne, ciwanên me zît mirin. Sebebê van nexweşiya çi tişt e? Penceşêr û qelb qirizî çi re zêde bîne? Xwe nezanim. A. Xeste heye dixtor nînin. B. Qedera we hatiye. C. Ji ber termîk santralê. D. Mone me wer xwe kir. Wane keye ku jî zanin C. Termîk santral e. Bi me ev mejiyet bide ne ku e. Erê Xwedê ev xweliya termîk santralê lê serê me de dibit em aqil nebîne û em maqil nabîn. Em hêna bijî bes e jî. Ku toze guhê xwe bide vê stranê kî vê stranê dibêje? Ax karwanê Helebê lê awar dilê dilê lê dilê lê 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 Ax karwanê Helebê lê. A. Mecîd Başak B. Rûşad Cizîrî C. Ömer Ayhan D. Hemoyê Cizîrî. Ev dengê wan kebabê Emer Ayhan e birayê min. C. Ömer Ayhan. Birayê min dengê deştenan min bellî ye ji vê dê û kî dê jî. Belê amade be ve pirsa ta 50 hat. Ka bila bê. Nexweşxana Silûpî û Cizîrê û Şirnex. Sekreterên ber destê tixtûroş miletê me re çawa in? A. Xweş tixtûrî pite xwe red dikin. B. Me'dê wan epraqê daweta ne. C. 20 nesa xwe vêgî red berdin mal de mirov nikare derdê xwe bêje hêdî. D. Demê fîşa dide hindî xwe qurret dike dibêje qey xêr û bayê xwe didine. Mixim Xwedê te pirsê gelê zehmet pirsî. Bo neva hemîşkê jî dikine. Ku vêca kîngî ji wayê ya rast. Yanî xweş tixtûrî pite xwe red dike ew ese ye. C. 20 nesa xwe vêgî red berdin mal de ew e. Helal be ji te re te çawa zanî yaw? Birayê min neqil ger çû tixtorî min got ez ê bêjim boğaziyê min heye min fekî ew nesax hemiyê fetkin min ema min got çeş me nehatiye xatirî ewe ez çûm malê. Xwedê kekê Hesen ev ne çi gî xwarin e ma tişta wile heye yaw? Heye birayê min li vê de heye. Belê kekê Hesen hegî te amade bî ve pirsa ma şeşê hat. Bila bê. Belê rûpelek ya Facebookê yanî sayfek ya Facebookê heye heqê şifreyê la diparêzit wa xweyî derdikevit yekîtiya wa çêdikit û li kî dê çi dibe wa agahdar dikit ev sayfa he yalaqatiyê çi kesê re nakit zirtê çi kesê nadit behsa zengîna nakit navê vê rûpelê çi tişt e? A. Sîlopî sayfası B. Bîrge Haber Ajansı sayfası C. Habur Kaptanları sayfası D. Dergi Eskimoyê sayfası. Ya rastî Silopî sayfası jî gelek xweş e, gelek baş e lê ew behsa şefêl û filan naket yanî. Ya rastî Silopî sayfası jî gelek xweş e lê Habur Kaptanları teyîd ew pitir behsa şefêlan dike. Rastî ez nêva her du de diçim û têm. Ez 50% mafê xwe yê jokerê ev bişuxulîne naçê bit. Te vê piçkê bifikire belkî tu bibînî. Yanî ji navê wê jî bellî ye yanî ew sayfa şefêl e birayê min. Xwedê mirov nikare bextê xwe xerab bike. Rastî jî ew sayfa, ew rûpel çi ca ji çi kesê re yoxî narijîn. Ez dibêjim ce Habur Kaptanlar sayfası. Biryara min a dawî ye. Biryara te ya dawî ye? Erê ez dibêjim ce. Çi dibe bila bibe. Demgire mejiyê min çû jê dîsa hat. Heyra ka 5 TL ya min dilê xwe der. Kê mejiyê min zivir.